Piştî krîza Sûriyê, rewşaxwendinê li rojavayê Kurdistanê aloz bûye û bihatina salan û ya xwendinê ji her sal Pirsgirêka malbat û şagirtên deverê nû dibe. Diya Xweşman dayîka 4 zaroka ye û her 4 zarokên wê bêxwendin in. Piştî çend salan ji xwendinê di dibistanên rêveberiya Xweser de, Diya Xweşman zarokên xwe ji dibistanê derdixe ji ber got zarokên wê fêrî ziman, xwendin û nîvsandinê nabin. û sedema vê yekê li gorî Diya Xweşman asta mamosteyan ya nebaş e. Dayîka Xweşman dibêje, temenê keça min 11 sal e lê îsal ew refa yekemîn e li cem hikûmeta Sûriyê û 5 sal jê re divê ta got bikêje asta hevalên xwe. Keçika me îsal gerek sefa şeşa baya. Me 4 sala şand sefa medresa Kurdî. خادم نشاندن دهاتن فقيرات شجوان در نكت يعني چون جمواج مردقهون وان بعلمينا خادم نمزاني بو نبازاني بو ورابو جا إسا بار مواجه در خست إسا المشاد نظام بري معولي منوري بشاندا يجبر نظام منوري بو إجا أنا ما إسا شاندي أول صالي إسا جرك كم عمري 11 صالي جرك صفا الشابة إسا مشان صفا أول وبخدي إن كتشكا من زان تشتكي يعني كتشك مزن بوي كتش قيزة بخدي أول صال وام إلى أول مرة شاندي ويدش جرك صفا شرابة أنا فقيروجم داخل صفا أول يعني خدي قني يعني زاروكي ما حط من في موقفي هانج بر كردي وعربي Ji sala 2015 ve desteya perwerdê û fêrkirinê menhacê xwe derbasî dibistanên deverê kiriye û hemû şagirtên got ji dibistanên rêveberiyê derçûne nikarin ne li zanîngehê hikûmetê û ne jî li dervî Sûriyê bixwînin û ev yek nerazîbûnek li cem malbatan peyda kiriye. Hevserokê desteyê ji aliyê xwe ve dibêje gowan peymangehek ji bo perwerdekirina mamosteyan ava kirine û her sal mamoste têne perwerdekirin. û asta wan baştir dibe gotan wiha nêzî 15,000 mamoste di peymangehê de perwerde bûne. Ev kes ne hene dixwazin xwendina rêveberiya Xweser reş bikin bi vê diayetê van propaganda de belav dikin mamostê me ne bi vê rengê hanêne asta mamostê me bilindin. Ev ji 2014 de heta ana em baş xebitîne di vê mijarê de asta mamostê me bilind bûye heta astek bilind ez dixwazim bêjim jî mamostê me netumîn mamostenê mamostê me di wexta xwendinê de mamostenê lê di wexta dibistan disekinin havînî vedgerin dibin xwendekar. Li herêma Cizîrê nêzî 2000 dibistan dibin destê rêveberiya Xweser de hene. Gotê de menhacê rêveberiyê tê bikaranîn û bi tenê li bajarê Qamişlo û Hesekê çend dibistan di çargoşeya ewlehî de di destê rejîma Sûriyê de ne. Di dibistanên çargoşeya ewlehî de ta roja îro menhacê hikûmetê tê bikaranîn lewma gelek malbatên Kurd zarokên xwe ji bo van dibistanan dişînin. Lê ji ber hejmara mezin ya şagirtan derfeta xwendinê di van dibistanan de bi destê her şagirtî nakeve. Lava Esad, Kurdistan 24 Qamişlo.